Li ser vê mijarê me mêvendariya Mamoste Nûredîn Osman rojnamevanê Kurd kiriye. Mamoste Nûredîn dem baş beriya hemû tiştekî. Yanê li vê dirê pêle koçberiyê ji Rojavayê Kurdistanê her diçê zêde dibe. Yanî her ku hêvî têne girêdan li ser xakê bimînin lê ew hêvî namênin belku hêviyê xelkê yê ku nava Rojavayê Kurdistanê ku koçber bibin meztir dibin û bêhtir dibin û pêla koçberiyê dest pê dike. Dixwazim tu destpêkê de ronahî bixê ser sedemên sereke de yê koçberiyê ji Rojavayê Kurdistanê. Silav û rêz ji bo we jî gelek spas destxweşiyê li we dikim. Sebeba serekî ji derketina xorta ji welatekî nebûna hêviyê ye. Mesela hêviya xorta gava nemîne di pêşerojê de. Çi pêşeroja siyasî be, a aborî be, a zanistî be, derfetên kar nemîne. Evana rasterast rê li ber derketinê koçberiyê vedike. Îcar tew li cem me ne tenê ev sebebana ne, sedemên din jî hene, leşkeriya bi zorê ye, têkçûna xwendinê ye, ne îtîraf bi prosa xwendinê û kurnehatin yanî bi prosa xwendinê li Kurdistana Rojava sîstemên gihatine dayîn ji bo xwendinê ne bi cê baweriyê ne cê mukurhatinê ne. Derfetên kar ji xwe sifir in. Şerê giheyê, nebûna ewlekariyê, nebûna ewlehiyê, derfetên kar ê gihene jî meselen divê tu têkeve bin siya partiyekê de. Ew partiya hanê ecindeyê xwe ser te par dike. Yani niha li hemû dewleta çi partiyek dibi desthilat derfetên kar zêde dike ne ji bo endamê xwe, ne ji bo bêjim ecindeyên xwe têx serê xelkê de. Evana ne tenê derfetên kar kirine bi edlecekirin, heta xwendin jî zarokê biçûk ê 6-7 salî giherin xwendina seretayî wê tiştên bêjin siyasî, tiştên propaganda xwe yê hizbî dixin serê wan de. Û ja bigir ji zarokan heya sîpeyan ciwanan heya bigê pîrekan civak giştik kirine yek yek tabe yanî xelk jî ve qebûl nakin berê xwe direvê derketinê. Kak Nûredîn yanî rast e berê xwe dine koçberiyê yanî lê gelek metirsî jî di rê de hene heta ku digihine cihê mebest welatên Yekîtiya Ewropa yanî ji ber çi hizirê li wan metirsiya jî nakin ji ber gelek wa di ava em bêjin derya Îce de yê ku di daristana de yanî bo nimûne dawîn yek va termî wî li daristanên Bulgarya hatiye dîtin hiştan termî wî nehatiye biguhastin jî yanî ji ber çi ew koçber hizira wa bi metirsiya jî nakin li pêşiya xwe. Jixwe ev ê kesê ser van riya çûne yanî dilovaniya Xwedê yanî wan bi qurtana bi rehma xwe şa bike, bêhna malbatê wan fire bike, serê wan sax be. Di nerîna ola îslamî de jixwe ev ê ser van riya û wilo yanî wefat dibin bi mesabet şehîd berê xwe didin xerîbiyê. Înşallah Xwedê Teala wan şehîda hesab bike. Belê. Ev xelkana Xwedê Teala kesî mecbûr neke keko. Yanî gelek xelk hene rast mirinê li ber çavê xwe dibînin. Di manê de mirinê li ber çavê xwe dibînin û di revê de mirinê li ber çavê xwe dibînin. Xwedê kesî mecbûr û neçar neke. Yanî erê ez jî bi te gelek jî hene ya daristana, ya di nav ava, ya ser sînora, ya ya dinya pere jî li xwe didin, carna jê muherib rêber çi ne perê wan dixwin, fennê û fêlbaziyê li wan dikin. Ev tiştana jî kîş hene. Bes xelk gava gi dibe bi neçarî zehmetî vir de yanî ev e nîşana wê yekê gi xelk ji mecbûrî ji neçarî xelk bi van tişta van sînaryo hata giş a din ber çavê xwe û ya rebî ya ji text û ya ji bext ji ber wilo ji ber gi ji dojehekê direvin dojehek çêbûye. Kurdistanê mamoste Nûredîn eger te yê er sedemên sereke em ser rawestin yanî ji ber çi Rojavayê Kurdistanê ev eşqa hebela bo ku derkevin ji Rojavayê Kurdistanê ew metirsiya ser jiyana we çi ne? Ji ber çi pêşerojekê ji Rojavaya Kurdistanê de ji xwe re nabînin? Ji ber çi her tiştek di cem we hebe dikine canfîdayê ku bes ji Rojavayê Kurdistanê derkevin? Yanî eger tu li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê rawestê ji ber çi vî awayê helê hatiye û ji bo wî ciwanên wateya Rojavayê Kurdistanê niha çi ye? Ê keko eşkereyî niha şerek hatî ser te ferqkirin çi siyaseta çewt bi a van grûpên Çekdar in ê gi ji ser bi pkk û YPG ve ne û ji derveyî sînorê Kurdistana Sûrî hatin û ne û berpirsê wan û serkirdeyê wan ne ne berjewendiya Kurdê Kurdistana Sûrî dixwazin ne berjewendiyê civaka Kurdistana Sûrî dixwazin. Xort qelandine, xort geh li Reqa ne, geh li Dêrê ne, geh li Tabga ne, geh li nizanim û ku ne li van derana çi dikin? Wela em şerê DAIŞ dikin. Piştî fetrakê va îcar em ê DAIŞ berdin, hoz û eşîrê Ereba hatine gotin yaxî ev DAIŞ ê me ne û xwîn nerijandin ka wan berdin. Ê ma ne de xelk ji bo xatirê girtina wan û kuştina DAIŞ a. Te ev xordana giş kirin bi qurban, êgi nuqsan bû, êgi bin ax bû, êgi şehîd bû, êgi winda bû. Dawiya dawî jî te di xatirê hozê ereba tu DAIŞ'a jî berde. Temam bi di xatirê hozê kurda jî ka girtiyê siyasî berd, ka bi deha girtî hene navê wan ana nayê bîra min ne ne mijar ne ew e. Vana bernade û vanê din. Ji ber vê yekê xort gava dibînin proje ne projeyekî wetanî ye. Ev ev kesên niha xwe kirine desthilat, pkk û PYD û vana projeyekî ne wetanî ye. Hedefa wê armanca wê qirkirina xorta ye, eşkere ye û ne derew e û li ber çava ye. Xort veya tê digihên, xort veya fêm kirin. Ji xwe eslen eslen berî her kesî ew xortê gireviyan wellahî ev cemaetê ser pkk ew reviyan e. Yanî ma çend malbat cîranê me hebûn ez jî wan nas ew jî xwe nas dikin û û alê Amûdê jî wan nas dikin. Berî gulak biteqe rahiştin xwe û zarokên xwe û pkk bûn. Motka pkk di malê wan de bûn. Ew berî giştî ka terq zarokên xwe derxistin Tirkî û ji Tirkî jî reviyan Ewropa û niha jî ji Ewropa çepka dixin divê YPG YPG. Yek zarokên xwe neşandin nav YPG. Ev feqîrê ku gotin em belengaz in Barzanî ne em ê ser erda xwe bimînin. Roj bi roj hatin qelandin. Wan dixin şera din ne di bin ala Kurdistanê de, wan dixin şera din ne bi navê Kurdistanê, wan dixin şera din ne ji bo xatirê yanî pêşeroja Kurdistanê. Yanî şehîd yek şehîd dikeve ji bona ku ê bi dû wî dimayî serbest bijî û serfiraz bijî. Derdikeve ev şehîd piştî ki dere ê bi dû wî de tê perçiqandin bi navê şehîd wela ev şehîdê hanê di ber vê riyê çûyê divê ji xelkê tiştek ne bi kêfa xwe bidin dû pkk ê şehîd feqîro çûbû ji bo Kurdistanê ne ji bo hizbekê çûbû radibi xelk ketine vê di gerînekê de ev sedema ne yanî ê di piştekî ji xwe me jê xwe ramanê xwe sildana xwe bi kar bîne mecbûr bi rev xelk ne zarokê xwe ne ji ber avê anîne mecbûr ji ev xelkana êg mabûn heya niha digo belkî salek di do sê rejîm birûxe biherife ev kesana ev êk ji derveyî sînor jî ketine civaka Kurdistana Rojava ev jî pêr herin bi rejîmê re em ê li cihê xwe bin em narin ê salekê qedandin di duwaw sî siya û çara û bû 10 sal ê ji xwe anaka tu devê kê vedike wellahî telefon hat yanî anaka ê ji xwe her kes ana dengê min dirwan Ez a dilê wan dibêjim hinek hene newêrin bêjin li ber PKK newêrin devê xelkê girtîne bes êg aneka derfetê bidim reqema haya la kes dibidime ez bi wan biştexim bi hemû xwezî em derkevin. Ji ber ge çilo kiriye wan xistî dojehekê de. Wê rojê cemaet kij mer got ku wellahî em conosaydekê de eyşin û ketine kabûsekê de. Kes nizane çilo li wan dibe sibe çilo li wan dibe êvar feqîra. Ez ne bi vê reşbûnê diştexilim ne bi vê reşbîniyê min lê gava ge xelk xort in xort hêza hêza avakirina dewleta ye. Xort hêza avakirina împeratoriyeta ye. Gava ku xort feqîr û windayî û gêjomêj nema zane dilê nema zane ne bimîne ne here ne were ne nizane sibê çil pêşiya wî ye. Mecbûr e ji xwe îcar wextê gava ez xortê din ner Ewropa ner derfetê kar hene, derfetê xwendinê hene. Mixabin yanî wextê ku welatê yekî dibi dibi wek zindanê jêr e û xerîbî jêr dibi xewn jêr û xewna bi xerîbiyê dibînin. Di wextê me de me xewn bi çêkirina Kurdistanê bû. Xelkê xewn bû çêkirina Kurdistanê didî. Xelkê xwe ji bo Kurdistanê dixist hepsê, dixist zindanê, xwe da ber girtinê. Ana xelk dibê ya bû em ê xwe bidin ber girtinê û ber kujinê ji bo derkevin ji Kurdistanê û bigihên Ewropa. Bala xwe bidê bê çilo bû. Ha ev projeyeke ji derveyî sînora hat bi riya pkk û kadirên pkk û ev ser pkk ev hizba girt lîsta terorê de yî. Baş e mamoste mamoste Nuredîn em ê bên dawîn pirsa rastiyê bikim. Çarek çi heye di dema niha de çareyek were kirin da ku Kurd, ciwanê Kurd li ser xaka Rojavayê Kurdistanê bimînin ew metirsî ser wan nemînin. Xwedê çare ê min ti hêk ji xwe timî em dibêjin di van de tune pkk ji ber êgî beşek ji projeyê têkbirinê û têkdanê û wêrankirinê û herifandinê nabe projeyê çaksaziyê jî bike û nabe beşek jê. Tib di meydana Encûmena Niştimanî Kurdî de ye. Projeyakî niştîmanî pêşkêş bik, nek beyanata û nizanim çawa û çû me me ofîsa filankes vekir û em çûn te'eziya filankes û sersaxiya filankes û îmzekirina pirtûka filankes ev ne karê partiyayî bavê min û tu bi hesab yanî bi gotin tu hereka teherûrî ye. Hereka teherûrî pêşmergatî ye, şoreşgerî ye, fedakarî ye. Tê rabe projeyekî pêşkêş bike, tê van xortê xwe li xwe kom bike. Tê her dengê xwe bigihîne dinyayê wek mesela Mele Mistefa deng li Moskow jî bû li Menfa bû çû deng destê xwe li deriyê Kremlin dixist digot derî vekin ez banga miletekî me ez ne tenê kesek im. Heger aneka ene kesê van partiyê xwe qismê îxtiyara xeyo hûn karibin bikin kerem bikin heger hûn nikarin rê bidin van xortê xwînger bela dakin hûn şar ax meydana navçeyekê aram ne pkk tê di ne rî dirêj tê di Xeyo hêzên navnetewî werin, hêzên navê çi Umem Mutehîde, AUN werin, xeyo bela NATO tê de bi, xeyo bela Tirkî jî tê de bi û pêşmergê Kurdistanê jî tê de bi û pêşmergê Roj jî tê de bi. Ev navçeya sînorî ji Dêrikê heya Efrînê bi dirêjayî ji Dêrikê heya Efrînê bi kûrbûna 150 kîlometr bela kûrbûn di hundirê Sûriyê de ev navçe. Ne PKK tê de bi, ne DAIŞ tê de bi, ne terorîst tê de bi, ne rîdirêj tê de bi û ne kesek hêzê Tirkî tê de bi di nav hêzê NATO de serçava em vê navçeya aram dixwazin wê çaxê wê çaxê em karin xortê xwe jî vegerînin û ew ê gimayî jî biparêzin û wê çaxê em qebûl dikin jî penaberên Sûrî ê gil Tirkî ne bi melyona bên wek çilo ji Enbar û ji Mûsilê hatin nav Herêma Kurdistanê bi kampa de eyşîn jiyan em em dikarin wî barî ser Tirkî jî sivik bikin em wan penabera bînin. Em bên di nav xwe de kamp najwar çêkin di bin îşraf û serpereştiya UN de û xelas bû çû. Yanî ew kampê gil Tirkîn û Tirkî bargiraniyê ji wan dibîn. Dibê ez ê niha herim serê Kanî û Efrînê ji wan îadet tewtîn çêkim. Na, em ê bên navçeyek aram çêkin di bin siya Umem Mutehîda û NATO de bela hêzê Tirkî jî bên bes mercê pêşmergê roj û pêşmergê Kurdistanê ji nav de bin û navçeyê di destê miletê wê xin, navçeyê destê miletê wê xin û xelk wê xort jê xwe vegerin û ew ê giş derve jî gerekê nisbat baş vegerin. Mamosta Nûredîn Osman rojnamevanê Kurd ji Duhokê ku te me re bûye gelek spas.